Êvara we xweş bînerên Çerpel Medya. Îşev dîsa em bi bernama Rojeva Rojava li gel we ne. Ev du hefteyê dawiyê li Rojavayê Kurdistanê gelekî tişt qewimîne, biyerên giring in ku ji nêzîk ve têkoşîna azadiya gelê Kurd bi taybet li Rojavayê Kurdistanê pê re mijûl e. Em ê li ser wana û her wiha em ê behsa bûyerên ku di nav de çi di herêma bin destê Kurda de û çi jî ê di bin destê Tirkiyê de em ê li ser wana yeko yeko biaxivin. Mêvanê min ên hêja hene. Îro dê mêvanê me bi taybet Doktor Welîd Şêxo be ku bi xwe li Almanya dijî û ez qasî ku ez zanim endezyar e, endezyarê kompûter e û her wiha mamoste ye jî li wê. Em ê bûyî re û siyasetmedarekî bi salan e ku siyaset dike. Demekî dirêj e jî li Ewropa dijî. Em ê bi hev re û her wiha Hevkarê min Abdulbaqî Huseynî jî ew jî li gel min e. Em ê bi hev re rojevê binirxînin. Helbet bi beşdariya we, bi pirsê we û bi têbiniyê we jî em ê dewlemendtir bin û her wiha ku hebin pirsê we em ê gelekî kêfxweş bin jî ku hûn bipirsin. Heta ji me tê em ê bersiv jî bidin. Wextê me saet û nîvekî dê wextê me hebe. Ji nava vîdeoyekî me jî heye li ser bûyerên vê hefteyê. Em ê vîdeo xwe jî gudarî kin, paşê ez ê gazî mêvanê xwe kim. Pêşiya ku ez behsa ev gazî mêvanê xwe bikim, ez ê behsa xalên ku em ê îşev li ser wana biaxivin. Deriyê Sêmalka ye, deriyê Sêmalka va me hûnê du meh e ku hatiye girtin. Bi rastî deriyê Sêmalka ku ku boriya nefesa xelqê wî herêmî ye ji ber hinekî ewên siyasî hatine girtin. Em ê û her wiha dewleta Amerîka jî îro di dewrê de ye ku bikaribe bide vekirin ku dixwaze bide vekirin. Çima venabe em ê li ser wî biaxivin. Her wiha dîsa xalekî din de Almanya ji nişkeva va leşkerê xwe ji Bakurê Sûriye dikişîne em ê li ser wî jî biaxivin ka çi ye çi bûye û çima dikişîne em ê li ser wana jî bi mêvanê xwe re biaxivin. Her wiha rejîma Sûriyê dixwaze aliyên ku li dij wî ne kêm bike û zor dide Ereba ku li ser Hesedê giranîkî bidine ser Hesedê û ji aliyê Hesedê jî dûr bikevin. Dîsa di bin çavdêriya Rûsya de êrîşên dewleta Tirkiyê li ser Kobanê, li Girê Spî û li derên din berdewam e. Rûsya viya jî dibîne û çavê xwe jî girtiye ka çi biye, çima wisa dike. Em wî jî em ê li ser wî jî yeko yeko biaxivin. Dîsa rewşa Efrînê bi taybetî. Em ê li ser rewşa Efrînê biaxivin ji ber ku di Efrînê de ev hema bêje meha hay dawiyê ya jî du heftê hay dawiyê gelekî bûyerên ku ku bi rastî xelqê têşîne, xelqê birçî dike, xelqê tazî dike, xelqê digirin, direvînin, darê wan dişew dibirin, darê zeytûna dibirin û her wiha talan dikin, malê wan ji wan bi zorî distîne. Em ê dîsa li ser wî jî biaxivin. Wezîrê Dervayê Rûsya Sergey Sergey Lavrov di vî hefteha de hinek tişta behsa hinek tişta kir ku digo digo bira Rojavayê Kurdistanê jî wek Başûrê Kurdistanê li mesela binêrin û ji ew kê wan faydê bigirin ka wana çawa bûne ew bi rastî îca meriv dikeve gumanê gelo bi rastî Rûsya tiştekî wisa dixwaze ku li Rojavayê Kurdistanê jî bibe mîna Başûrê Kurdistanê em ê li ser wî jî biaxivin. Her wiha birçîbûn û tazî û li ewkê jî li herêma di bin rêveberiya xweser de ji alîkî ve zivistan e, ji alîkî ve xwarin tune, derî girtiye, xelk di sermayê de maye, xelk birçî maye, xelk ew biye û û ewana bi xwe jî ya çareserî nikarin bibînin ya jî naxwazin bibînin. Em ê li ser wana jî biaxivin. Belê em niha gazî mêvanê xwe dikin. Mêvanê min Doktor Welîd Şêxo tu bi xêr hatî ser sera ser çava re hatî mikrofona te girtî û belê tu bi xêr hatî min hinekî behsa cenabê te kir lê dê hevkarê min mamoste Abdulbaqî zêdetir li ser te hinek înformasyonên baştir bide zêdetir bide dê baş bibe mamoste Abdulbaqî tu jî bi xêr hatî ser sera ser çava re hatî. Spas ji bo te kek Mirza û spas ji bo kek Doktor Welîd Şêxo ku bû mêvanê me îşev li ser Çarpel Medya û Peyv TV. Belê. Baş e ez karim tiştekî derbarî mêvanê xwe yê ezîz bêjim Doktor Welîd Şêxo ji xelkê me yê Rojavayê Kurdistanê ye ji herêma Efrînê ye Çiyayê Kurmênc. Ewî xwendina xwe doktora di warê IKT stendiye an jî Information Technology. Îro ro kar dike wek endezyar û lektor di gelek projeyên endezyariyê li Almanya. Wekî dî jî gelek proje projeyên endezyariyê li Almanya pêk anînin. Wek siyasetmedar mirovekî gelekî zîrek û jêhatî ye. Berpirsekî di di tevgera Kurdî ya siyasî de demekê baş bûbû berpirsê ENKS li derve û di bi taybetî di peywendiyên dervê welat. Îro ro serokê komela Mala Efrînê yê li bajarê Bonê ku cî warê wî yê îro ro ev e sîh sal e ku li Almanya jiyana xwe dike. Karin li vir tenê bisekinin paş doktora ge tiştekî giring di jiyana wî de hebe ji me re negotibe kare ew bîne ziman. Belê. Zor spas, zor spas Hêca Mêrza, zor spas Mamosta Abdulbaqî Husênî. Bi rastî her tişt wanî ziman gelek spas dikim. Belgî hêvarê we baş be û zor spas ji bo va derfetê we dane. Em kanibin bîr û bîrçûnê xwe ji xelkê re bêje. Bes tiştek dixwazim ser rast bikim zanî Kurdê me zû şora wek dibe qulpa bi hilîna dixin wek cayê Kurd dibe. Ez ne berpirsiyarê ene kesî bûm derve lê yek ji nûnerê di hundirî komîta derve de bû ê ene kesî. Bo ev jî ser rast bibe. Lê gelek spas bo tiştê te gotine. Dîsa dibêjim dikim bo va derfetê zêrîn we da me. Ev hêvî me şevek baş em bi hev re derbas bikin. Belê ev bernama me Rojeva Rojava Çarpel Medya û Peyv TV bi hev re birêve dibe. Eva demekê dest pê kiriye sê çar meh e ez û Birêz Ebdulbaqî Huseyînî bi hev re em ew dikin. Ji bo jî bînerê me hem Bakurî ne hem jî Rojavayî ne. Gotinê me jî gere wisa be. Belê. Belê em derbazê mijarê xwe bibin. Doktor haya we ji nêzîk ve jê heye ku ava demekî dirêj e ji ber sebebên ku gelek alî gelek tişta dibin. Dibêjin li deriyê Sêmelka eva meh û nîv du meh e ku bi navekî wî dinê jî pêşxabûr e du meh hatiye girtin û ew derê jî em dizanin ku nefesa xwarina xelkên Rojavayê Kurdistanê ye û em piştî wî du meh jî dibînin anha li Rojavayê Kurdistanê di nav xelkê de birçîbûn û tazîbûn û kêmasiya tişta xwarina em wî dibihîsin û wî dibînin jî û Amerîka jî divê Kurd bi xwe bi xwe nekarîn derî vekin. Wa diyar e te dîsa yek ji derve de were nesîheta li me bike bêje derî vekin law bes e hûn birçî man hûn ê ji birçîna bimirin. Dibêjin ve Amerîka dixwaze wê derî bide vekirin. Gelo dê Amerîka bide bikaribe bide vekirin? Ya jî çima Kurd pêwîstî bi Amerîka dibîne ji bo derîkî wisa ku ku jiyana xelqê ye? Zor spas bo va pirsê gireng berî her tiştî yanê bê guman ew yanê em hemî xemgîn in ku ew derî hatî girtin ma re va ez tê dibe eşkere bike ji ber ku hew derî yekem ya û paşan bên ew derî bi tenê maye em karin bibin hesab Ji bo yanî mal û milkî mirov û alişvêrişiyê û dandin standinê bi dervayê rojava re bi rêya wa deriyê tê kirin. Gehew derî jî were girtin wekî destî yanî mirov ket qirtkê mirovê din û ev jî eyn we bîya niha di va wextê de yanî ev du meha Dilek xemgîn e kanim bêjim ne ciyê rehetî ye ber dilê me. Lê meriv gerek mirov bi rengek bi çavekî heqanî jî li meseleyê binirê. Yanî ew hêrîşî tu bibî li ser pêşmerge û bi van rengî û tu eşkenca bikê û yanî xiyaye tiştekî planek hebû ku ev tişt werê serî yanî. Ez dîsa dibêm heger bo pirsê cenabê we yanê bo çend digînin meselek yek ji derve were destî xwe têkî çîrokê. Mixabin hîn em fêrî wa çandê lêbordinê nebûne. Yani ev tiştî ciwanên şoreş ger giçiye nav lê dikin kirine Heger xwesera li hundirê Rojava de ew îdarê hundirê Rojava de dawê lêbordinê bike bi rengekî fermî jî yanê û ew jî tiştekî ne zehmet e. Bawer dikim yanê ê tiştekî herbet cihê rehetiyê bê ba Başûrê Kurdistan. Hev yek. Ê di du Gerek mirov herê dîrokê vo deriyê sekê berîgî. Ev derî nebera erê em dibên nebera du parça Kurdistanê ye lê me xwestî nexwestî nebera du welatan de ye. Yani welatekî fermî tê naskirin evî xwe Iraq e, welatekî fermî tê naskirin evî xwe Sûrî ye. Yani ev deriya em kanin bibin derî nebera du welatan de ye. Derî neberê du welatan da me re narê êşkenca û bi va rengî çi navê kevra û mevra û tişta navê jê leşkerê alî din. Yanî kîjan welatî tu va çîrokê bikê welatê dinê rabê ew derî li te bigirê. Ku derê bê yanî ne mesela Rojava bê ya Başûr bê ya Almanya bê ya Swîsra bê ku derê bê. Yani em dîsa tên Yak ji min pirsê konkret yanê tu alê Rojava sûc sûc dibînê di va meseleyê de erê. Ez sûc dibînim bi dilekî yani rehet û serbest bêjim. Ev êşkence li serî derî çêbiye tiştekî ne baş e. Li serî pêşmerge va rengî me vîdeo dîn yanî. Û berî wê jî em naxwazin têkevin va nekokiyê nebara du aliyan de. Yani nekokîk çêbiye emrê xwe salek jî heye. Dikişînê yani car carna hinek ew kum leşkerî derbas kirin bû işkencene jî çêkirin. Yavêtin hevde bi fîşegan jî yani ev tişt bîra me de berî çend meha bû. Yani ev tiştî wekî biye zîrî wekî tim dubare biye mesela li serê başûr. Tiştekî ne ciyê rehetî ye. Ba me jî ne ciyê rehetî ye. Yani çi pêvaye gina îdara zatî. Dawê lêbordinê bike ji hikûmeta û ya desthilatdariyê Başûrê Kurdistanê. Çi pêva yenê? Xêr em Kurd em fêrî va çandê lêbordinê nebûne heya niha. Hev yek. Ê dudu dîrokê va derî bi xwe belkî 56 sal heye hîn guna şoreşa Eylûlê de yanî hinek pêşmerge diçûn dihatin dîlê nek wa bi rengê fermî. Bi renga fermî hat vekirin piştî piştî destayê bilind ava bû û hew jî yanî yanî pêşneyarekî baş bû û gavekî pirî pêroz bû ji alê Serok Barzanî gi pê rabû salê 2012 2013 piştî peymana ya hevhatinê li Hewlêr yek û Hewlêr dudu hewekî yanî em kanin bêjin diyarîkî ji bo miletê me bi rengekî fermî vebû. Piştî wê jî yanî pir tiştekî pîroz bû ku ew derî bû bû rêyekê ji bo alîkariya leşkerî ê Emerîkî bo şera beramberî DAIŞ. Yanî ew ew derî gelek sûd û feyde me jê girtiye. Me sûd û feyde ji alî leşkerî de dîtiye, me ji alî mirovatî de dîtiye, me ji alî xwarin û vexwarinê mirova de dîtiye, me ji alî bazirganiyê dîtiye, me ji alî nexweşbûn û û em dermanbûn û û her tişt pir tişt seriyê pişt pişt tişt Kêşe di hundirî Rojava de bi rêya wa derî çareser dibin. Ez dibêm giringbûnê wa derî li alî me yê Rojava yanê bar dike ya em bêjin diqest dike got dawê lêbordinê bikin. Hîro jî tabî yek niha ji min bêje ê baş e yanê tu dixwazî Başûr hana bimînî heya me re lêbordinê bike. Bro tu ji bo çi lêbordinê nakî? Yani yani hev jî ciyê pirsê ye. Yani bo çi em ê werin naskirin ku Kurd yani em niha bi tiştekî nav xwe de wek Kurd bêjin em ê bi ser eşkiyê werin xiyakirin ji xelkê re. Bo çi? Em ê fêrî va çandê lê nebin û demê çara nebînê vê de tu balê xwe dinê xwe çe dikin Amerîka ya xwe çe dikin Rûsya ya em din ya ji me eşkence dikin ka de Hûn jî dengê xwe bi tev mekin bên wala milet ketî birçîbûnê de. Taba milet ketî birçîbûnê de wek dibêm de gotina xwe dest destpêk kir min got ciyê xemgînî ye li ba me. Miletê me ketî va birçîbûnê bin serî va deriyê pir tişt û rêk û pêk pêş rêkê pêşî xelkê hatine girtin. Yani Kurd Kurdî em kanin bêjin Îdara zatî lêbordinê xwe bixwaze û bila yanê werê tê fêmkirin ji wan re ji hemî miletê me yê Rojava re ku ev derî tiştekî îstratîcî ye ji bo hemî daxwaziya miletê me. Çi li alî leşkerî bê, çi alî dermên bê wek min gotî, çi li alî alîkariya xwarinê bê û bazirganî bê û werengî. Belê kekê me. Belê. Ez ez cara ji hevkarê xwe bipirsim ji birêz Abdulbaqî bipirsim. Yani piştê ku ev bûyer dest pê kir hewlekî hat ku deriyê bi Îranê re vekin, deriyê Tiltemer vekin, deriyê Qamişlo vekin. Tirkiye qebûl nekir. Çima qebûl nekir em nizanin. Îran jî qebûl nekir. Îran jî qebûl. Yani di serî de planekî hebû. Wisa tê ji min re planek hebû ku ew derî were girtin ku navbeyna Başûr û Bakur were li Rojava were girtin. Deriyê Tirkiye û deriyê Îranê were vekirin ku ku peywendiyê her du aliya were birîn. Eva planekî bû lê va diyar e ku her du alî jî qebûl nekirin. Îran û Tirkiye çima qebûl nekir ez wî jî nizanim. Ez ji we dipirsim. Belê. Û anha anha dîsa Amerîka hatiye ya jî ew kek hatiye ku bira yek bikeve navbeynê dîsa melhev bîne yani ew plan bi serî neket eja na hêdî hêdî dixwazin car din em li hev werin îca îca ew derî ne ku deriyê xwar xwarinê bi tenê wek doktor jî got deriyê leşkerî bû hemî tişt wê ve çû dihata anha jî tiştê leşkerî dîsa wê ve diçe tê lê bes xwarina xelqê hatiye birîn. Rast. Wan her duya. Dikarî bi xêra xwe pêşî ew plan behs bikî eger tiştek wisa heye paşê jî em derbas bin. Belê spas êvar baş bo teva carek di temaşevanên Peyv TV û Çarpel Medya bi rastî gelek heval komentarê xwe nivîsandinin silav û rêz bo hemî kesa hemî dostin ezîzin rewşenbîrin siyasetmedarin. Derbarî vê bêguman plan heye û plana herî sereke yanî tê xuyakirin hêdî hêdî çawa eger bêjin rêveberiya xweser û rejîma Sûrî rejîma Esed di bin wego masê de dixwazin vî deriyê Sêmelka bigirin ji bo derîkî vekin fêde her du terefa tê de hebe. Û wego ez dizanim û dixwînim rêveberiya xweser gelek cara dide xuyakirin ku ew nêzîkî rejîma Sûriyê gelektir gor nêzîkî Kurda be nêzîkî herêma Kurdistana Başûr be. Yani hemî kar û barê wê tê xuyakirin. Ji ber vê hawî gelek fokus dikirin digo deriyê bi erebî navê li erobiyê yê bi kurdî navê Tilkoçer e. Gerek ew vebana ew dibêjin eve tiştekî hevbeş e dibe keyanekî hevbeş di navbera Qesedê an jî Rêveberiya Xweser û rejîma Sûrî. Heta vê navî lê dikin, dixwazin vê planê pêk bînin. Lê îja çi dixwaze rejîm? Dixwaze para wê gelektir be ji para Rêveberiya Xweser. Rêveberiya Xweser jî wek xweyê xwe dibîne, dibê na çê nabe ji ber ev herêma min e, divê yanî tiştin yê herî mezin bigihên min, li hev nekirin heta ana. Û zaten ew derî girtin di deriyê Sêmelka ji ber ev plan hebû. Wek gote jî kerem kir heta ew deriyê Qapiyê em jê bê Qapî an jî derî bi Tirkî di navbera Qamişlo û Nisêbînê. Zaten ew 200 metr 100 metr tune yanî ez xelkê Qamişlo me ez vê çîrokê zanim û ew derî go vebana bi rastî gelekî yanî Tirkî dêmek Tirkî gerek ji pêwendiyê bi rêveberiya xweser bike ev jî vê jî qebûl nake zaten wa qebûl nake di jiyanê dîja wê qebûl bike danûstendina tîcarî be an jî ekonomî bi hev re bikin. Em bên ser rola Emrîka bi rastî Matthew Pierre li jêr bêjin ew nûnerê cîgerê nûnerê Emrîkî îro ro li Sûriya berî demekê bi enekesê rûniştibû li Qamişlo Behsa gelek tişta kirin, behsa heta ew rêkeftina di navbera em bêjin ENKS û partiyên girêdayî bi PYD'ê ve ku ev mesele dîsa dubare bibe û dîsa xwe vejinîne, behsa deriyê Sêmelka jî kirin. Gotin divê ev derî bê vekirin ji ber hûn jî yani hûn jî parekin ji vê prosesê wekî dijî em ê bi hikûmeta herêma Başûr re biaxivin ev derî divê bê vekirin bi kêmasî bi kêmasî tiştê ku derbas bin meselê ekonomî xwarin vexwarina insana û meselak insanî meselak mirovatî yani kesekî nexweş ket li Rojavayê Kurdistan derman tune karî bibin nexweşxanên Hewlêrê Dihokê Zaxo Yani ev mesele hebû lê belê em dibêjim stratejîk taybet ji Emrîka re heye ew dixwaze dîsa ew pirve be ji ber gelek em bêjin kamyonên wê çekê wên xwarina eskerên wê hemî di wê riyê derbas dibûn her wekî dijî gelek saziyên internasyonal yê nav cîhanî pêv girêdayînin ew herdem derbasî Rojavayê Kurdistanê dibin û raportê xwe dinivîsînin, rewşê nas dikin, zanin kîja hêz li ser erdê herî qewîn e, kîja zeîf e, rola Rûsya çi tê de ye, rola rejîmê çi tê de ye, Tirkiye giyaye çi pelpelûkê, yani ev hemî tişt tên xuyakirin ji war divê ev va zanibin. Ji ew rê wexta tê girtin ji war jî nebaş ji Emerîkana jî nebaş ji ber tiştên wa kêm dibin an jî ew informasyonên wa zanyariyên wa yê gul hindirê Rojavayê Kurdistan çê dibin kêm digihin wa. Ji ber vî hev îro ro dixwazin vekin û bi rastî berî hema ez barim sê saeta min xwend ku hinekî vekirinên hin tiştin dirin û tên lê belê ne bi şeklekî fermî. Û gotina doktor bi rastî gelekî yani em Kurd çima heta em ê bendî Amerîka bin an jî em ê bendî rejîmê bin an jî bendî Tirkiye bin bendî Îranê bin ku were vî derî ji me veke ev derî hestê netewî yê herî hildayî di riya wî derî de yî. Wexta tu Kurdê Rojava û digihîne Kurdê Başûr ew hestê netewî tê hildan. Lê xuyayê Rêveberiya Xweser vî hestî naxwaze. Ew ne di planê wê de ye, ne di ejenda wê de ye. Ji ber vî hawî ev derî girtiye. Yanî heger bi rastî hestek netewî xurt li cem Rêveberiya Xweser hebe, yekser gerek lêborîna xwe ji Herêma Kurdistanê bixwaze û bêje okê exî em lêborînê dixwazin, çend xort bûn, germ bûn, şaş bûn û ev derî divê vebe û pêwendiyên Kurdî divê hebin herdem. Yani ez dom ez ecêbmayî mam em bêjin General Mezlûm Ebdê dibêje wela peywendiyê me bi Herêma Kurdistana Başûr gelkî xweş in. Kanî kanî eger peywendiyê te bi Herêma Kurdistana Başûr xweş e û îro ro ew deriyê yekem di navbera Rojava û Başûr girtiye. Yani bi rastî ciyê paradoks yani berevajî karê ku li ser erdê dibin ew diaxivin. Belê ev Belê hefte çû Mezlûm Ebdî çû ew çi ew grûba gencên şoreşger ku dibêje çû bi wana rana rûnişt bi wan ra peyamekî da û wana resmî da qebûlkirin jî. Belê mixabin resmî jî da qebûlkirin. Wî bi ciwanên şoreşger cihê mixabiniyê bû. Belê. Belê em ê werin xala xwe yê duduya Doktor tu li Almanyayê û li hinek nûçe der diçe ku Almanya dixwaze ji Bakurê Sûriyê der leşkerê xwe hêdî hêdî bikişîne. Gelo heta niha çima li wê bû? Li wê çi kir? Çi rola wî hebû li wê û çima niha ji nişka û da paşva dikêşe bê ku bê deng û bê hes ku kesek jî pê bihese? Derbarê va mijarê yani derbasbûnê leşkerê Almanya piştî şerê beramberî DAIŞ dest pê kir ji pir welatan çûn wir. Ji Fransa jî çûn, ji Holanda jî çûn, ji Almanya jî çûn, ji gelek devere êd hind welatan êd yani nûnertiya ya endamê hindirî NATO de. Belê. Tiştî balkêş wê ê hîro jî yanê bandorê wî bi rengekî selbî li ser me ya rengekî negatîf cem me ser me çêdike. Berê şerê Serêkaniyê wezîrê beravaniyê Almanya projeyek da nîşan kir ku heremekî heremkî em bêjin bê çek û heremkî wekî tu kê bêjî asayî li hindî Bakurê Sûriyê çêbibe ya yek ya em bêjin son ya deverkî aramî peyda bibe ev destnîşanê li hindirî NATO jî kir berî derbasbûnê Tirkiye û va çetana serê Kehniyê û Girê Spî Ew proje tiştekî pirî pîroz bû bi rastî. Me wek Kurd jê re hindik kar kir û ez karim bê me kar jî nekir. Têgihîştê? Yanê bi rastî hîro ciyê yanê mixabin ciyê ne kêfa min e hîro Almanya ji Bakurê Sûriyê bikişe ya ji Rojavayê Kurdistanê hinek devera bikişe tiştekî ne baş e. Mekanî baş sûd û feyde ji wê bigirta eyn li ser we projeyê me me kar bikira ji ber ku ew proje li beramberî projeya Erdogan û Trump bû. Erdogan Trump digot em ê deverekî aramî çêkin bi destê Tirkiye û va grûpên îslamî ê derbas bûne Serêkaniyê û Girê Spî û Almanya jî digot na em ê deverekî aramî çêbikin Hinek hêzid NATO wekî ew hêzid derbas bûne Kosovo ya derbas bûne welatid Balkan de. Ev proje hîn li ser masa NATO ye. Proja din birin serî helbet dewleta herî mezin Amerîka ye û leşkerê her xort ê li Rojavlata Navîn ê di NATO de Tirkiye ye. Hew mixabin ew proje wan çû serî lê merakanî heya hîro jî ew proje li erdê xista. Heger Diplomasiya kurdî xort ba û li hemberê projeyê ne yanê piştgiriyek ji projeya almanî re çêbiba, mixabin çend car me got we piştgiriyê vê bikin kesî guh neda me û îro jî belkî cara silef hin hene nidibîsin ev proje. Lê bila were zanin ev proje çend cara wezîra beravaniyê Almanya destnîşan kir û li hundir NATO guftûgo li ser çêbû. û me got werin piştgiriya vê bikin û yek ji her sereke piştgiriya vê projeyê biba heger yekitiya Kurdan li erdê çêbiba. Ji ber ku ev vê zanin û me aşkere jî ji aliyê îdara zetî re jî gotî û ji hevalê PYD re jî gotî ji biradarê PYD re wan re jî min gotiye yek alî ti carî yanê nabe nasnameyekî Rojavayê Kurdistanê ji ber ku. Yek nerazîbûna navwelatî heye li ser hêza PKK em aşkere bêjin yani tişt ne em memîn tê de xesaretê dikin. Dibê em aşkere bikin. Ji 2012 de bi devî belkê Robert Ford hewavalê min î Facebookê ji ber ku niha temaşe jî dike. Yani li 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 Qahîre wek saet nîvkê me behsê vê kir min wî şexs yani wekî du mirov dostê hev in jî ti paşerojê ji peyedaran nîne. Min ji wan re berê gotiye, paşeroj ji wan re pêş yani pêşveroj hûn bibin quwetek, bibin hêzek, bibin hikûmetek nîne. Hêzek navnetewî ti carî razî nabin. Ê li hember beramberî me ji wan re her rojanî em dibêjin, hîro jî ez dibêjim û siba jî ez dibêjim. Ti pêşerojê ji peyedaran nîne. Ji ber ku çiqa xwe veşêrê beşekî ji PKK tê hesêb. Û ew bi xwe dibe beşek ji PKK ne. Çend cara Trump xwest wan ji wan biqetîne. Hinek peyman derxistin. Em naxwazin bibin nîvan ji ber ku hero mijarê me gî di alî de nerê. Yani ê werin piştî wî aşkere digotin na em yek ji wan in û va û şerê ser PKK dikin ew şer ser me ye û heta birazar Meslûm Ebdî ê niha pir dibêjin yek ji mirovê Amerîka ye carkê bi xwe wî got şerê li li beraberî gerîla dibe em ê bêdeng nemînin tê de. O ev çi gotine? Yani li vir tu aşkere dikî çi dil dever bê û çi şeklî jî xwe veşêrin û terefkî ji wê ne û Amerîka û dinyayê û alem gî dibe hev teref ti carî na bi rengekî yasanî ne tê naskirin. Kîngayê were naskirin heger yekîtiya Kurda çêbê. Ê baş e bira me heger yekîtiya xwe çê nekir û projeyên wek vê balkêş wekî projeya Almanya me pêşgiriya wê nekir. Ma em ê çawa bigihînin mafê xwe? Û va em ê devera de xesaret dikin hîro serî 70% ji Rojavayê Kurdistanê ketî bin destî xelkê. Bila em çava ve negirin û xwe kûr nebînin. Efrîn wa deverê her mezin çi ye? Serêkaniyê çi ye? Girasipî çi ye? Di xozekî çûçik de, deverkî çûçik de ew mane di Kobanê. Alî heta ji ji alî serê Kaniyê û û ji rojhilatê wê de heta bi hundirê Dîrikê di bin kontrola Rûs dewriya di hevbeş Rûsî ne, Emerîkî ne, Tirkî ne yanê li wir nikanin bilivin. Tu dibê çi? Ê di duwa heta hêzê Hesede ê em nav bi erebî ve dibin Qesed 70% hîro ereb e ne kurd e. Yani tu tu hîro behsa quwetê çi dikê? Doktor em ê werne wan em ê werne wan xala behsa Hesedê jî bikin behsa ew ê dinê jî bikin. Dixwazim ser meselê bi kurtî ser meselê Almanya bêjim bi xwedê cihê nerazî ye ba min hîro Alman bikişe bi va rengî û ew proje li erdê kefê. Projeyekî pirî balkêş bû me ku jî sûd û feyde bigirta wekî ço Kosovo hîro bû waqiek hîro wekî dewletek hindik mayî were naskirin. Me kanî sûd û feyde jê bigirta heger yekitiya Kurda bihata avakirin. Belê ez ê ez ê navî pirsî bizvirim ba hevkarê xwe ez ê ez ê ji wî jî pirsim lê bi awakî din ez ê jê pirsim. Birêz Abdulbaqî ez dixwazim bipirsim bi rastî ew proje ku hêjta doktor got yanî zonekî azad li wî herêmî di nav NATOyê de ya jî li dervayê NATO ew kekî rasteqîn bû. Yani daxwaza tiştekî wisa daxwazekî rasteqîn bû. Yani realîst bû ku ku Almanya daxwazekî wisa bike û xen ji wî jî kesekî nema. Wextekî belkî bi dizî Amerîka jî dibinî de hinek behs kir ama lê wekî din kesekî behsa wan tiştan nekir. Belê. Yani bes bes ew bû ku ku şerê Daişê bikin, Daişê ji wê derbixin û paşê tev jî bikişin. Yani ne ku derdê Kurda tune bû tê de behsa Kurda tune bû, behsa tu tiştekî tune bû. Behsa Sûriye hebû ku ji ji Daişê rizgar bikin. Îca Almanya çawa dibe ku behsa zonekî azad wek li Başûrê Kurdistanê salên notî de dest pê kir. û paşê gihîşte vî merheleyê mimkun bû yanî tiştek real bû ku Almanya behs dikir. Belê ew bi xwe yanî herdem di siyasetê de yek kare gelek tişta bîne ziman. Yanî bêguman dema ku Amerîka û an jî Ewropa hertim digot şerê DAIŞ yê pêşî ye, bêguman ecindê wa henin yê dî yanî plana di duwa jî heye plana siya jî heye. Bêguman yanî ew pêşerojê eger em bêjin îro ro em hizir dikin wek mirovekî siyasî ez dikarim bêjim heta du sal ez karim hizir bikim lê pêşerojê wê çi li Rojava çêbibe. Ew Amerîka yanî stratejiyata wa henin ew û eger em bêjin Ewropa li gel wê û NATO stratejiya wa hene heta belkî 40 50 salî li pêş ka wê li wê herêmê çi çêbibe. Bêguman planê wa hene. Tiştê ku doktor dibêje garê rast be sed sedî. Lê belê me nizanîbû me wek Kurd em bêjin ew Kurdê Rojavayê bi gelemperî çi rêveberiya xweser be çi ENKSê be me nikarîbû ew wê meselê bi dest xistana. Îro ro em karin bên ser xala Lavrov paşire. Îro Lavrov belkî wê lîstikê dilîze. Em ê karibin bên ser vê. Bes yê me dibînim dema ku leşkerên Elman derdikevin ji nav leşkerên navnetewî yê ku li hundirê Sûriya de ew dibêjin kontrakta we xelas bû yanî dema we xelas bû. Karin îro kontraktekê nû çêbikin yanî peymanekê nû çêbikin dîsa hinek leşkera bişînin û hemî hejmarê leşkerên ku li hundirê Sûriya bûn hejmarin gelekî hindik bûn ew sîmbolîsk bûn. Dibêjin îro li Iraqê hîn kontrakta we berdewam e. Lê ez tiştekî dî dixwînim ji bilî xwendina doktor. Îro ro piştî Merkel çû zilamekî nû hat bo misteşarê Elmanya. Xuyayê ew jî dixwaze siyasetek nû ji Elmanya ji ber Elmanya dewleta herî mezin e di Ewropa de. Dixwaze siyasetekê taybet bi xwe ve girêde. Yanî belkî heme eskerê xwe ji hemî dera jî dikişîne da ku karibe ji nivir stratejiyekê nû ji xwe re deyne wek welatê Elmanya bêguman yanî dema ku ew yanî em bêjin pira herî mezin an jî para herî mezin ji NATO ew e. Ew Tirkiyeyê û Amerîkayê. Lê belê ew dixwaze taybetmendiyek wê jî hebe, siyasetek wê jî hebe. A sisiya nuqta dawî ez bêjim Îro ro Ewropa bi gelemperî Amerîka dixwazin hinekî bi alî rejîma Sûrî sist bikin. Yanî wê garantiyê bidênê inu va em hêdî hêdî derdikevin dîsa dikarin veger rewşa xwe ya berê em dixin destê Rûsya de ku alîkar bibitere karibe dîsa rejîma te vegere. Yanî ev gelek xwendin tên xwendin di vê meselê de çima hêdî hêdî em bêjin li eskerê NATO Leşkerên NATO wê xwe bikişînin ji Sûrî. Karibe Amerîka ji war gotibe ka tu xwe bikişîn ka em bê binerin reaksiyona xelkê çiqas e yê. Çendî xelk aciz in, çendî xelk bi tirs in. Wexta yanî ew belkî an Amerîka kar piştî wê Amerîka bê jî derkevin. Yanî ew pêş xelkê dikin ka em hino hino em ê leşkerê xwe bikişînin ka bê çi reaksiyon be. Heta reaksiyona Rûsya jî lê dinerin. Li ya Tirkiya jî dinerin ka bê ew ê çi bikin. Bi rastî jî ez em karin paş behsa siyaseta îro ro Tirkî û Rûsya ku li hundirê Sûriya dikin em karin paş li ser biaxivin. Em ê werin wê belê. Belê. Doktor di vî warî de tiştekî ku bêjî eger ne em derbazê xala xwe yê dinê bibin. Bi xwedê ji bo em her du aliya nika wek dikê bê netê fêmkirin em sûcdar bikin îdara zetî tenê Mixabin alî ene kesê jî yanê alîkariyê wa projê nekir wekî mamoste Ebdulbaqî anî ziman yanê demê tu li alê Tirkiyê bimînê di wa pirsê de yanê em bêjin naxwaz nebêjin naka ene kesê bûye wekî hevalbendek Tirkiye wê wextê tu proja Tirka bi ser dixê ji ber ku Tirk ticaretî bi wê dike demê û rojanî jî ticaretî bo meseleyê dike. Tirk tê li ser masa NATO ya li ciyek din eşkere dibêje Kurd va bi min re ne, va ene kesê bi min re ye, ene kesê hindirî îtîlafê de ye. Eyn hev lîstok li Efrînê jî çêkirin, em ê hemû kûrtî bêjin. Berî derbas bin Efrînê du roj din yanî ew wextê 21 bîstî yekan îd biryar standine roja silev şerê Efrînê dest pê kirine. Eyn bi va şêwayê dîsa ew kaxit ji Amerîka kirîn. Çawa hinek ji ji ene kesê yanî derbasî mesela îtîlafê kirin, biryarê îtîlafê kirin, ê di dua yek. Yani bila min çetin netê em gerek tişta ji bo alî milet me re aşkere bikê. Serokê em bên Pêşmergê Rojavayê Kurdistan di wê wextê de hanîn tev ev teşkîla Cêşil Wetenî navlêkirina Cêşil Wetenî Sûrî ê pê ev çetenagî kom kirin hanîn derbas kirin Efrînê. Serokê Pêşmergê di Rojava yek ji qiyada eskerî ê va cêşê kirinê. Piştî derbas bûn Efrînê meha pênca ji seroktiyê yavêtin. Balê xwe pê de yani çiqa baqilî Tirk me dikirê û û ew kaxitê Kurda bi kar tîne. Yani bo em her aliya bi rehet lê binin her du sucli ne, ne alîk tenê sucli ye. Yani em dikarin bêjin em tev suclî ne. Em tev suclî em jî suclî ne. Em wisa bêjin, em wisa bêjin, em wisa bêjin. Vî warî de em tev suclî ne. Belê em ê tiştek din nemaye, em ê derbazî xala xwe dinê bibin ê sêya. Belê yani wa xuya dike eva demekî belkî ji serî de jî wisa bû lê niha hikûmeta Sûriyê derfet dîtiye ku Ereba hêdî hêdî ham bide û zor bide ser wan û ew bide ser wan ku xwe ji aliyê Hesedê dûr bixin, zorê bidin ser Hesedê, Hesedê ji herêmê derbixin ya jî bê bêwate bikin, bêquwet bikin, bêhêz bikin. Eva çiqasa dê tesîrê ya jî çima siyasetekî niha ku Sûriye rejîm derfet dît, çawa derfetê dît ku Ereba êdî hêdî hêdî bawerî da Ereba û Ereba dixe dijayetiya ku Hesedê bikin. Belê dixtor. Belê gev pirs ji min e ez ê bi kurtî yanê bi tiştekî bêjim ne yanê bi rengekî unsûrî gotinek me çiyayê Kurd heye dibê heşa Ereb bû ker cirê xwe çemek ser yanê ew em ne bibore ne bi unsûriye li meseleyê dinirim lê ev kal û pîra we gotiye ji me re yanê bav û kalê me we gotiye ez şexs Em net bi wa bi wa hêzid Ereb î derbas bûne hindirî Qesed ez nakim bi carekê. Û hîro di di Qesedê de ya Hesedê de bi kêmanî serî 70% 80 yanî hêzê wan 70 ez tê de rehet kanim piştrast bêjim bûye Ereb. Ev yek. Ê dudiyê serokê eşîrê di Erebo bi peran tên kirîn. Ma yek Newaf Beşîr xiyaya êdin xiyaya evgî bi pera tên kirîn. Û ne dûr e rejîm rolek din di wa rengî bilîzê û paşê Ereb di hev nabirin. Yanî ev jî gotinekî me yê Efrînî heye naxwazim zêde kûr lêxim. Ereb di hev nabore yanî çiqa bêje ê bizêvirê bi hev re wek tikê bibe wek Kurd dibê nan û dew û ya av û dew bi hev re bixin û ê dîsa li serê Kurda were biqulbê ev mesele. Bawar dikim Sûriye yanê rejîm lîstokê xwe pir in, kaxê jî dest da pir in û û ev di dîrokê de pir nas e yanê Şêxê Erebay pir caran bi ji bo pera pir tişt qulibîne li serê wê yanê. Û paşê heta dîroka Qesed de çiqas Xelk me derketin mezina Qesad û çûn xwe teslîmî Tirkiye kir, hina hina xwe teslîmî Sûriyê kirin. Yani ev tişt ne tiştekî nû ye û ez ne pir piştrast im. Yani ev quwet bi va rengî bimîne û belkî bibe bingehek bo guhartinekê di hundirê Rojavayê Kurdistanê çêbike. Nexêr, ez vê tiştî qet di vê meseleyê de nabînim ji ber Mirov li encama se dike, çi da encam hûne li dest me dide. Encamê niha me bi ser xistî ya em bibên me bi ser nexistî heta ku ji piştî 2012 heta hîro serî 60% 65 ji xaka Rojavayê Kurdistanê di bin destî Kurda derketiye û tê de projeyne guhartinê demografî çêdibin, pir tiştî xerab çêdibin. Ji ber wê jî ev gî bi hevdê girêdaye. Bi fikrê min yanê rejîm çavê xwe ne vemrandiye ne girtiye ser va meselê û ê kanibê pir lîstoka bilîzê di alê Qesed de. Belê. Dîsa ji birêz Ebdulbaqî bipirsim Kurd çiqas bi Hesedê bawer in? Ya jî çima pê bawer in? Yani çi çi hêza Hesedê heye ku? Kurd bikaribin pê bawer bin, bikaribin wana ji xwe re bixine di ewkekî û ku ew hesede ku anha ji alîkî va Tirkiye wana îdare dike, ji alîkî va nizanim aliyê din wana îdare dikin û dikarin biçin her rol li alîkî bileyzin û tu hêzekî wan eskerî jî heye tine kes ewk nake. Biye ewkê destê hinekî aliya û Kurd jî rabûne ewkê xwe bi wan ve kirê didin û anha jî ji ber ku îdara Esed dixwaze Ereba li dij wana rabike ku ew jî êdî destê xwe ji wan re dibêje binêre destê Tirkiye tê de heye, destê nizam çi tê de heye, nehêlin ji xwe ji wana dûr bixin. Mesela Hesedê û Kurda çi ye? Belê. Na yani bela em rastgo bin em hemî tiştî em barê rêveberiya xweseran qesedê giran nakin. Destpêkê hêzek Kurdî bû. Hêza Kurdî bû hemî xortê me bûn, keçên me bûn. Lê mixabin ew fikrê aîdeolojî li cem PKK ji ber ku ew desthilatdar in li ser vê hêzê. Beriya ji manî ziman demekê yekî Apoçî got ku me hemî hêza xwe yî leşkerî xistî Rojavayê Kurdistan û bi rastî jî bi wî mentiqî bi wê mentelîtêtê dihatin meselê. Piştî wê ew fikrê way tobawî biratiya gelan dest pê kir. Rabûn Ereb jî xistin nav xwe de û hinek Mesîhî jî xistin nav xwe de file û hêdî hêdî dîtin heta Erebê bêşixul bêkar dîtin ku sed roj mehê sed dolarî tê bide yekî ew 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 kare bavê xwe jî bikujît bi hemberî wê. Ev yani di ve herêmê dema ku derbasî Dêrzorê bûn dema ku derbasî Reqa bûn çûn Minbicê ew em bêjin karin gundê û bajarê Ereboka ew Ereb mecbûr man wek hêzek eskerî hatî vir û pera jî didite û sîlah jî didite çek didite û dibê deka wer bibe eskerê me. Fe bi vî rengî heta îro ro bûne 60,000 leşker. Di bivê nevê navê Kurd ser heye. Di gel ku em bêjin yanî ew hestê Kurdayetî ew davêjin lê belê wexta bi nav tê kirin ew ew hêzek Kurdî ye. Rejîm çima jê bitirse? Rejîm destê wê tê de bû zaten bi bi çêkirina vê hêzê. Zaten çekê pêşî yê ku ketin nav destê Qesed wê bêşexê navê ne Qesed bû, navê YPK bû, YPJ bû, em bêjin gerîla bû. Paşê bû Qesed an jî bû Hesedê. Ew ew perê pere û çekên rejîma Sûrî dabûn hevalê xwe yê PKK û PKK Kurdê me yê Sûrî bi kar anîn xortê me û keçê me kirin YPK û kirin YPJ. Îro ro ev mezin bûyî bûyî hêzek ew rejîm bivê nevê hêzek mezin e. Îro lîstika rejîmê di vê meseleyê de dixwaze wê hêzê qels bike. Ji bo ku ew daxwazê wê, daxwazê eger em bêjin Qesedê an jî Rêveberiya Xweser an jî desthilatdarên ku li wir in, çi Apoçî bin çi yê PYD'ê bin, dixwazin tiştna qezenc bikin têxin dest xwe de li hemberî ku rejîm ew rejîmê li hevdû werin. Lê belê rejîm hêdî hêdî bi siyaseta xwe yê kevin ew zaten wa nanere ti hêz û ne ti Kurd û ne ti kesên welat welatperwerên Sûrî dixwazin hêdî hêdî wa qerz bike. Destpêkê derbasî eşair nav eşîrên Dêrizorê bûn. Hêdî hêdî wek doktor jî got wa pera kirî û wa anî bi aliyê xwe ve. Ew jî diriya Rûsya. Rûsya rê vedike ji rejîmê hêdî hêdî di herêmên ku Qesedê destê Qesedê li ser in derbas dibe. Piştî piştî Dêrizorê çû Reqayê. Hinek ji Reqawiya jî gotin rejîm ji mer baştir e ji va Kurda. Ew dibêjin Kurd. Yani digel ku ew navê xwe nakin Kurd dibê va Kurda. Vê dema dawî li Qamişlo û li herêmê ber hinek gundên Ereba hene dora Qamişlo rejîm xwe digihîne wa çek dide wa pera dide wa dibêjin dev ji Qesedê berdin ev Qesede planên wa ku perçakî ji Sûriye veqetînin û bikin ji xwe re. Bi vî rengî wek mesela doktor got mesela unsuriyetê yani ew dixwaze dixwaze şerê di navbera Kurd û Ereb çê bibe da ku her du zeîf bibin di wê herêmê de di herêmê ku Qesed destê xwe danîn ser paş rejîm bi rehetî derbas be. Ev mesele hemiyê dike ji bo ku wexta Qesed gelkî zeîf bibe, wê çaxê rejîm dê biwere de îja em ê li hevdû rûnin, hûn zeîf in, hûn ne tiştek in, em karin dîsa destê xwe deynin ser herêmê, heger tiştekî bidin wa wê tiştekî gelekî besît yanî heger tiştek miqabilî tiştekî be, wê rejîm destê xwe deynin ser herêmê. Eger ew doza zimanê Kurdî dikin kari zimanê Kurdî bide we, eger doza bêjin îdara belediyata bikin an jî komûna bikin kari wê îdarê bide têxe destê wa de. Wê tiştekî gelekî besît bide we ji ber ew dixwaze hêzek in, hêzek qewîn in, 6000 şervan in. Ew dixwaze vê hêzê gelkî biçûk bike. Axir ew hêz bi pere hatiye çêkirin kî pere zêde bide dê biçe wî alî û hêz jî bela dibe yani. Bêguman heta ana jî pera ji Amerîka distînin û qewînin û çekê wa jî venin. Belê em zêde dirêj nekim em derbazê xalê çimkî xalekî me giring li vir heye. Em ê derbazê du sê xalê me giring hene em derbazê wan bibin. Eva ji serî de heta niha Tirkiye êrîşê ser herêmên Kurdistanê dike û Bê virda wê de kesek jî ji bo wî dengê xwe nak hat Efrînê îşxal kir, dagirt, kes dengê xwe dernexist. Rûsya çavê xwe lê girt, Amerîka çavê xwe lê girt, Amerîka ew çaxî bêjin çavê xwe lê girt, hat kete wî. Piştê wî ew têra wî nekir, rabû hate serê kanî û dirbêsiyê wê derê jî îşxal kir. Dîsa kes dengê xwe nekir û ji wî pê de heta niha hê jî taybet demê hay dawiyê li ber çavê Rûsya û ku dibîne belkî carna bi hev re jî du roj berê na bi hev re tetbîqata kirine Rûsya û Tirkiye û li gundê Kobanî xelk rabiye kevir mevir avêtiye wana. Yani li ber çavê Rûsya û Amerîka jî ji dûr ve dibîne Tirkiye zorê li xelkê dike, topbarana dike, tadayî li xelkê dike. Dê ava çawa be? Yani Rûsya hem ji alîkî ve wiha dibêje û alîkî ve jî rê dide Tirkiyê ku hem jê re dibêje ji wê derkeve û hem jî rê dide wî ku Tirkiye here pergalê xwe fire bike. Doktor tu çi dibêjî ji bo vî? Ji bo me re ev tiştna fêm ke yanê bingehê wê me re gerek fêm ke. Yani her welatek îro derbas bûye Sûriye ya Rojhilata Navîn ji va dewletê mezin ez dibêjim wekî Amerîka ye, Rûsya ye, li welatê îqlîmî wek Tirkiye her yek bû bîro bû bercandî dixwe derbas bûne. Armanc li wan hene wek mamoste Ebdulbaqî jî gotî armanc di van hene. Ême mixabin wekî Kurd heya niha me armanc di wan baş şirove nekî ji xwe re. Em tê negihîştine evna çi dixwazin. Ev yek. Ê di duyê ka armancê me û armancê di va welatê di mezin heta kîjan radayê nîzîk hev in. Û em çi û kîjanê nîzîk hev bikin bêtir gemser kar bikin pê bi ser kefin yanê. Yanê heger em bêjin Rûsya bi aliyê Rûsya pêşkeftinê ji Rojava re Kurd ji Rojavayê Kurdistanê heye dibe em wir de herin çiçekê. Ji rêya Amerîka heye dibe em wir de herin. Projeya yani em kurtî bêjin projeya Amerîka nefsê ew projeya İsraîl e ku ew nav lê dikin bi erebî Hilal Şiî xort nebe û di wir de wê di du ew Daîş di wir de xort nebe ev di proje î sereke di planê Amerîka de û İsraîl de heye. Manê wê dibe em li wê projena herduka ser kar bikin. Mixabin Kurd li yek projê kar kirin ew meselê şerê Daiş lê hemberê Îranê na. Û li vir jî ber wê ti pêşkeftinê hêzê Kurd li Rojava çê nabe. Ji ber ku hêdî hêdî Daişî derê lê hîn Îran bihêz e. Li hundir Iraq de û hîn jî biryar Heşd Şebî û mixabin piştgîriya Hinka em dixwe me zêde sûcli derxistin lê waye xew ber çave mecbûr bêjin yanî wan derbas kir Şengalê Heşd Şebî û hîro dixwazin wekî mamoste Ebdibaqî got ew ya em bêjin Tilgoçere çiye vekin yani ev gî dimnî û projeya Îranê de îlhem beramberî projeya Amerîka ye. Li vir hev me tê de derdoyî. Ê di dua projeya Rûsa çi ye? Ku Rûs ji avê spî dûr nekevê ji ber ku ew tiştek îstratîcî ye wek erebî dibê Behr el Abyad el Mutewessit. Yani hew devera yekem ê avê germ nav lê dikin el miyah dafia bi nisbetî Rûsya de û ev tiştekî projeyekî dîrokî ye yani îstratîcî ye ne hîro tenê dest pê kiriye. Hînê guna îtîfaqiya Londonê 1840 dîsa hew yek Ji bû bingeh gi Kurd. Şerê Kurda li hemberê Istanbulê bişkînin. Eyn wê wextê Guna Îbrahîm Paşa zarokê Mihemed Elî Paşa bi alîkariya Cumbilatiya bi alîkariya Kurdê me yê çiyayê Kurd hinek nasin yani dîrokekî gelek nase bi hevdira şer kirin gişt Konyê derbas kirin nêzîkî Istanbulê bûn hindik ma Osmanî bikestina biketina dîsa eyn wekî çû îtîfaqiya Erdogan û û Putîn çêbû wê zemanî jî dîsa Sultanê Osmaniya û Rûsa çêkir li bember li beramberî Îngilîz û Fransa wê demê de. Îştin heta îtîfaqiya Londonê 1840 bibe. Dîrok xwe dubare dike li vir. Manê wê Osmanî kani pir di wê wextê de yanê xwe dînana ji Rûsa re heya Kurd bişkandana wê wextê. Hîro jî dîsa eyn weh kirin serê me. Ez vê dibêm yan dîsa mesela Kobanê dera ev tişt biçûk in bes merakil projeyê mezin bigerê çi dixwazin hevwelatê mezin û li vê jî bazarî dibe ser vê bibe yani Kurd davê dera rûdinin yani niha Meclisa Kurdî em bêjin ya ene kesê çûye bi Amerîka re rûniştî. Dawe çi kiriye? Sêmalka kiriye, dawe ka guftugoyê nebera Kurda û Kurda xurt bike. Kuro ev ne projeyê Amerîka. Projeya Amerîka Hilal Xesî bi hev re bêjin ware em kî çû vê bişkînin. Em Hilal Şiî bibore. Ka hûn proje we çi ye? Ka em ware çi bibin alîkarî? û bi bi Rûsya re jî we bin. Ya Rûsya hîro gaz li hindirî em bên Behra Spî heye. Ha Derya Spî heye. We gaz diye, we we proje çêkirî bi hikûmeta Sûriye 50 salî. Baş e kî we biparêzê ji mûşehê İslamiya yê ji Kurda derbas bê? Kes nîne. De ka war em bazariyê ser vê bikin. Me bikin ew, me xort bikin, em mê li bin mûşeyê va İslamiya sibê heteyê varî werê Himîmîm û wê din û filanî. Yani bazarî siyasî va rengî tê kirin bi bîr û baweriya min. Belê. Dewletê mezin re. Ne ji bo wala kevrek li vir ket û mûşeyek li vir ket û ka şer hev dibê tu projeyê dewleta fêm kê û tu kanibê barê xwe jî derbas bikê va barid mezin Gam bikarin bibin tiştek. Ez vê dibînim yani. Gelek spas. Mamosta Elbaqî ez ê bi awakî din pirsê ji te bi awakî din bikim. Niha yek Rusya bawer dike ji ber ku ana xwe yê Sûriye Rusya dixuye. Ji Beşer Esed zêdetir Rusya ye. Li ew kî ji cîhanê jî wisa ne. Eva bavê Esad jî, bavê Bişar jî her wiha bi Rusya re bû. Rusya bawer dike ku sibê bêjin Rusya ji Tirkiye re got derkeve wê Tirkiye ji wê derkeve. Eva yek. A duduya bi van tişta Rusya gelo dixwaze ku Tirkiye bajo ser Kurda, Kurda bi ewkê bide qebûl kirin. Bi tiştê biçûk bide qebûl kirin. Yan jî bi Beşar bide qebûl kirin. Gelo siyaset ev e? Na di gumana min de siyaseta Rusya û Tirkiya gelkî belû ye, xuya ye. Ya berî her tiştî Tirkiya dixwaze em bêjin Bakurê Sûrî an jî Rojavayê Kurdistan hemî têxe bin destê xwe. Ev stratejîk li cem Tirka heye. Û dibînî îro Sûriye gelkî lawaz e. Yani Sûriye wek dewleta kevin gelkî lawaz e, gelkî zeîf e. Û ew derfet heye. Amerîka ti dengê ji xwe nayne. Yani ew dibêje xem nake. Bela Tirkiye bi kêfa xwe û Rûsya bi kêfa xwe bimeş û here. Ji ber ev mesela Sûriye ne plana Amerîka de yê di dema ana de. Ji ber vî hawî planek di bin masê de tê kirin di navbera Tirkiye û Rûsya. Rûsya kare yani kare destê xwe ji hemî Kurdê Sûrî bişo û bide Tirkiye, Kobanî meselen bide Tirkiye li hemberî Idlibê. Ew tirsa Rûsya çi ye? Tirsa Rûsya ya herî mezin ji Misilmanê Sunne ye. Divê ew Misilmanê Sunne hemî DAIŞ in, hemî kes in teror in, hemî kes in yanî her tim dijî fikrê pêşketî nin. Dema ku heger bi rastî jî bibe û kari bibe di pêşerojê. Bihêlin ku Tirkiye derbasî Kobaniyê bibe, muqabil Tirkiye xwe ji Edlibê vekeşîne û rejîm têkeve. Dema ku rejîm ketê wê şexê hemî erdê Sûrî yê bêjin yê aliyê Ereba dikevin bin destê rejîmê de û Kurd dikevin bin destê Tirka de. Di wê piştî wê piştî wê gem bixwînin tu carî Rûsya nikare bêjî Tirkiye derkev ji wa herêma. Ne ji Efrînê, ne ji Serêkaniyê, ne ji Kobaniyê eger ket Kobaniyê. Çima? Wê çaxê dewletên navnetewî karin hikûm bikin û dîsa bi wê bi mesela wek mesela Qubrisê eva 30 salî di Tirkiye tê de ye kes nikare jêr bê derkeve. Ji ber niza ew yanî fikrek, hizrek, siyasetek Rojava heye an jî Xerb heye em dibêjin ya Amerîka û ya Ewropa hertim dixwazin konflîkt yanî hertim şer hebe li ciyekî ew cî hedan nekevê. Bi vî rengî û Tirkiye jî kêfa wê tê yanî nuha beşek dî dîrokî ji erdê Osmaniya dîsa lê vegeriya hege em bêjin ew tu cayê bi Kurdan nafikire ew dixwazin jî Kurdê Rojava li aliyê wê bin yanî heta demekê hereka kir tevgerek kir Tirkiye dixwest têkeve Dêrikê wê çaxê Amerîka jêr got stop bisekin ana ne hewara Dêrikê ana li wî yanî aliyê Rojava bişxul li Efrînê li Serêkaniyê li Kobaniyê li wir bişxul ev cî ne ciyê te ev ciyê me ye ana. Baş e pirsekî li vir li vir pirsekî Belê. ku hemî Rojavayê Kurdistanê bikeve aliyê Tirkiyê ji bo Kurda êdî baş nîne ku du perçe dibine yek. Mişkila ana ku ez vê gotinê bêjim belê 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 bêguman yani wexta em heger hizrek netewî pêşerojê li cem me hebe ku dijminek me be baştir e ku du dijmin be. Ku du dijmin bin baştir e bi sê dijmina. Yani bêguman wexta eger em bêjin beşê Rojava û beşê Bakur ket bin destê Tirkiye wê çaxê gerek tevgera Kurdî ya ya bi resen ya netewî wê çaxê li hemberî Tirkiye raweste jêrbêjê natê anatomî bidine na jî divê em şerê hev bikin. Yani wê çaxê divê karek karek bê pê kirin. Yani karek baş wê bê kirin di wê demê de. Lê belê ana tu wexta vê rengî bêje wê be hevalê Tirkiyeyê yani ew gelê hevalê me dî. Bes xwazim tiştekî dî bêjim. Îro ro Tirkiye çima gelek êrîşî Kobaniyê dike û digihê herêma Eyn Îsa. Eyn Îsa wek bajarokek biçûk îro ro sentera biryara siyasî ya Qesedê ye, ya Hesedê û ya Rêveberiya Xweser di wir de ye. Ew dixwaze wê bişkîne çiqa zilamê wayê heger em bêjin baş di nav dikevana de wa bikuje da ku ew ew herêm siz bibe ew biryara siyasî tune bibe. Yani ev armanca Tirkiye jî Yani ev mijar hê zaf dikişîne ku mer em ser biaxivin gelo Tirkiye dixwaze bi rastî HSD bişkêne ya jî ew kê bişkêne ew jî cîkî nîqaşê ye em wî derbas dikin derbasê xala xwe dinê dibin Em ê werin ser Efrînê. Belê. Ku bi rastî Efrîn ji roja ku hatiye dagirtin ji aliyê Tirkiyê ve heta niha di bin zilmekî bêhempa de ye. Xelqê wî me serî de got, talan heye tê de, kuştin heye tê de, girtin heye tê de, birçîbûn heye tê de, koçberî heye tê de û çiqasa diçe eva bêserûber dibe gelekî grubên bêjin ew dibêjin eşqiya dibêjin grubên bêser û ber dibêjin ketine wê derê her kesekî ji aliyê xwe ve grubek çêkiriye bi ser xel bi taybet bi ser Kurda ve êrîş tê kirin Erebê wê derê ya jî kesên ku hatine li wê bicîkirin kesek ji wan re tiştekî nabêje Kurd têne dixwazin Kurdan ji wê derbixin, wana birçî bihêlin, koçber bikin, nizam çi bikin, filan bikin, bêvan bikin û dinya jî çavê xwe pêşiye viya girtiye, kesekî nabîne û em Kurd jî mixabin, mixabin dîwarî de em kêm mane û em li Ewropa ne, em li diaspora ne, em li her derî ne. Her roj tiştekî dibe, her roj deh heb bûyer li Efrînê dibin û kesekî jî em xwe bi xwe dixwînin, heyfa xwe bi xwe tînin û tiştekî jî nakin. Doktor yek wekî xelqê Efrînê û ji çiyayê Kurmênc tu van tişta çawa dibînî? Spas bo pirsê te. Berî ez bo pirsê berî bersivê wê bidim, ez dixwazim ser pirsê te ji mamosta Ebdilbaqî kiribû. Ka em. Wekî beşê Rojava tev Tirkiyê be ji me re feyde ye lê em tev Sûriyê bimînin ji me re feyde ye. Ê min nirînek min din heye. Na em tev Sûriyê bimînin feydetir e. Ji ber ku em rewşê Bakurê Kurdistan ha temaşe bikin. Çi bi ser ketî? Ma hewna çi bi ser ketine heya em her tev wa min hîn bi ser kevin. Erê Mamoste Abdulbaqî di alîkê de rast dibêje dijminê me di du em bikarin bikin yek baştir e û heger Got jî nav di ewa da hêzkî nevnetewî hêzkî netewî ba Kurda çê bibe û ya hew hestê netewî xort bibe kanibê wa projê netewî hindirî Tirkiye de bibê serî yani proje netewî Kurdî wê wextê helbet fêde bê heva lê heva xastinkî dil e. Bes realîtêt em ê binerin ka Tirkiye çi siyaset li Bakur çêkiriye îro Talan kirî Bakur. Îro bi milyonan ketine bajarê di mezin Istanbul û deredin Kurda pir esimlasyonekî pirî dirêj û pehn li serê wan meşandine. Ka em ê çi bikin? Hîro rêya nêzîk heye. Ew rêya hundirî Sûriyê, Sûriyekî nû ava bibe. Ji ber ku Sûriye li hev ketî niha. Wekî kaxit dikanî bêtir mafê xwe bistînê. Bêtir li hundirê Sûriyê de. Yani êra destûr dabe hêla hikûmetekî em bêjin ne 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 navendî yani la merkezî hikûmetekî federal çêbibe hîro Kurd kanibe hebûna xwe biçepsîne yani em îdara zêtî zêde heçk nekin yani kêfa min tê daxê zarokekî tê emrê xwe 10 salî bi zimanê Kurdî resen pak den dike helbet hev jî hinek ji serkeftinê îdara zetî ye em zêde wan çav reş nebînin yani ev tişt nirindin yani em dixwazin ev tişt xort bibeyîn yani em nahê tên rexne dikin îdara zatî û filan ne manê wê niha em bê neçar mane bêçare mane em warin destê xwe girêd em bên wa ma tişt dest me dernê û yala em hen xwe tev Tirkiyeyê kin belkî Kurdistanê me li wir mezin bibe em karibin hesta me çê bibe hewesta netewî di nav Kurdê me yê Tirkiyeyê mixabin 3 milyon îl me temaşe dikin tiştî tê serê Kurda yek meş li beramberî wê nakin tiştek tê serî Qudsê li Diyarbekirê bi sedhezara dertê baş e mamoste Abdulbaqî em her bimin hevalê wan wa hevalê yani eva rastî tiştekî pirî xeter e yani ser me heger em herin tev Tirkiyê bibin xeterkî pirî mezin e hêza İslamî li wir xort e esta netewî zeîf e Kurd para bela biye penaber biye li metropolin mezin İstanbul bajarê her mezin. Hîro bawer bikî ku ez û tu nîqaş bikin em ê heta sibê biaxivin yani ez ê li tişt ew gotinê te gelek tişta bêjim. Kanê kek Mirza bes ez ez niha li vir dixwazim em bibirin ji ber ku wextê me nema. Ez nerînê xwe bêjim hîro Sûriye çêdibe. Taban hewa berdê wan besê wan e ser wan naaxifim. Sûriyekî nû çêdibe em bikanibin bi şêwakî mafê xwe biçepsînin hundirî destûr da hundirî hikûmet me çêbibe ne şerme hero 22 welat welatê Ereba çêbûne çi muşkile yani heger em destpêk çar welat bin jî ma muşkile bira em bibin pênc welat şeş welat qet problem tune. Wê ser mesela Efrînê sebaret bi Efrînê bi rastî di rûdin jî wek min got dest pê dike ew şerê qirêj hat serê Efrînê bîstê yekan da ya bîstê yanwa enwarî ê derbas bûn bi rêka va çetena bi rêka Tirkiye herû şkence wek waniye yani haniye ziman ekî çi bêjim tiştekî berçav e yani tiştê serê Kurda çêbûye plan çêbû me haj va planê hebû mehan me digot tiştê ana çêbe digot em xortin em ê Tirka bişkînin alîkî êdin jî digot na na em ê Kurdan rizgar bikin ji PYD û ji YPC û filan û çizam YPK û em ê kanibin ene kesê derbas bikin û bîroyê wan û nizam çî ew jî gî xewn û xeyal yanê. Me digot ev tişt narê serî hîro ê çê bibe la guhartina demografiyê werê der çûn li Entabê rûniştin hinek beradarna ji min re şandin got ha va me. Yek ji benda nivîsandî memnûe texîr demografî çêbibe. Derew bi derew Tirk bi wana giya kenîn. Hîro tiştî çêdibe ne li bes Efrînê Serê Kaniyê û li Gire Spî jî her tiştî xerab çêdibe. Mixabin mistewtenat çêbîne zêdetirî 50 û 60 mistewtenat yanê neşteye çêbûne di hindirî yanê bajarok neçûçik çêkirine di hindirê Efrînê de wekî 50 60 devera û xêrî wê jî ekê çi bibêjim yanê halê her xerab î were serê Kurda îro li hindir Efrînê de çêdibe. Sed car mixabin îro ge em berê me dawa me digot em 98% Kurd in û gi tiştekî Kurdî çêbê di hindir Efrînê de dest pê bike û Tirka baş va tişta zanî heta devê Erdogan hevgotin got kir yanê got mafê ew dewleta Kurdî wekî marekê ye serê wê di Efrînê de ye. Ev gotina Erdoganî merûf e li ser televîzyona got serê wa marî di Efrînê de dibe ez ev wa serî xera bikim. Xêre we ye yanê em bên giringbûna Efrînê di ku derê de 98% Kurd in. Bingehê xwe Kurd e, dîrokê xwe Kurd e. Yani em nabên deverê din ne Kurdî ne. Helbete deverê din jî Kurdî ne. Lê Mamoste Ebdulbaqî xelkê Cizîrê ye. Dizane çawa Siryan û Ereb û Eşaîr û her wisa bi rêka Hîzam el Erebî li bi dirêjbûnekî 350 kîlometr bi pehbûnê 15 heya 20 kîlometr hemî bû deverê Ereba û gundê Ereba û min bi xwe ez salê 88 bû çûbû ez çûm û derê min dîtin gundid nemûzecî Ereba çêkirine çawa û ê Kurda li hemberî wê belangez ketine çawa. Min wê wextê hîn min temaşe dikir, min got gelo gi Kurdistanek me çêbê wela dest pê bê bi Efrînê dest pê bibe. Û hev tişt mixabin ev giringbûna me bi çav lê nenirî bi reng çav vekirî. Dijminê me pê zanî û ez der dibêm ev vegerin li gotara Erdogan û li vîdeoyê wî eşkere ku dewleta Kurdî mar e serî mar di Efrînê de ye. Ez bi kurtî dikarim bêjim sed car mixabin me ev rastiya baş fêm nekiribû û hîro me rewşê Kurda kir va rewşê gelekî zehmet. Erê wala. Belê. Mamoste Elbaqî li ser vî mijarî helbet gotinê te jî hene. Bêguman. Bêguman mesela Efrînê zaten doktor anî ziman yanî rojane rapor derdikevin çiqasî miletê Efrînê tên çewsandin yanî vê dema dawî min xwend û gelek Kurd ji Raco herêma Raco di hundirê Efrînê de yanî bajarokê Raco gelek insan hatinin girtin binçavkirin gelek insan ji malê wa qewar didin yanî Kurdin malê wa tên ev kêsbaz an jî çetên di nav leşkerên opozisyonê yanî wek gote got bi taybetî malê Kurd zaten malê Kurd in heme wa derdixin ji malê xwe heta piyeke xetiyar derxistibûn ji mala wê kuştibûn ez bawerim tişkî wiha kirbûn ji bo têkevin mala wê. Ez gazina ji wan nakim yanî ev îro dijmin in bi rastî yanî kesê ku hatine Efrîn dagîr kiriye dijminekî me yê mezin eger bêjin Tirkiyeyê û ev çetên nav wadê ev erebên şofînîst ew jî dijmin in. Yani tu were heqîqetê ewa ye. Lê belê em karin çi bikin? Îro ro eger bê rêvebiriya xweser û ew qesedê. Tu esker e. Gerek te şer bikirina. Bi kêmanî di rojê de gote du kêsbaz li wir bikuştana, ew kêsbaz û ew çete nediman. Ew çete te'dil milletê te nedikirin. Te tiştek nekir. Ya di duwa mesela ene kesê îro ro tu girêdayî bi Tirkiye ve. Her roj, her roj, her deqe divê tu raportekê binivîsîn ji Tirkiye re ev çetên ku ketinin Efrînê te'dêl milletê Kurd dikin, te'dêl vî milletê nebe Kurd jî, milletê Efrînê dikin. Çê nabe ev di irfê siyasetê de, irfê cîhanê de nabe. Yani gerek tu gazina ji Tirkiye bike. Îro ro heger peywendiyek te wek enekesê, wek herekak siyasî, wek tevgerek siyasî bi va eskerê çeta jêr hebe, gerek tu bêjî wa hûn hatine vir ji bo ku rêzgarkirina em bêjin nav divana tevayî îro re bêjî Sûriyeyê tu nikar te'dîl vî miletî bike, tu nikar miletê biçewsîne. Gerek te alîkar bi pêre, te hatî wê biparêzî, te nehatî wê biçewsînî û te têkevî şûna xelkê wê û te xelkê wê biqewirînî û te xelkê wê bikujî û te xelkê wê tadêl wa bike û têxi zîndan û pera ji we bisîne. Yanî gazin ji ve her du terefa tê kirin. Ji terefê me yê Kurdî tê kirin. Ew dijmin in. Ka karê xwe kare hertim bikin û her roj bikin. Lê mixabin em çi dikin? Yanî gerek em baş tevgerekê bikin. Belê. Belê. Belê em derbazê xala xwe dinê bibin ku serok el wezîrê wezîrê dervayê Tirkiye lo ê Rusya Sergey Lavrov wê rojê di beyanekî xwe da dibê gerek Kurdê Rojava li ewên Başûrê Kurdistanê xweyî derkevin ya jî ew jî wek wana bifikirin ku bigihîjin bi rastî ku anha rewşa başûr tê de ye ku bigihîjin wê derê îca nizanim yanî meriv çi qasa bûyî bawer bike ku heta tarîxa xwe da Rûsya li gel Kurda tiştekî baş nekiriye û anha jî ku em dibînin li Rojavayê Kurdistanê dîsa tiştekî baş Tiştê ku ez dibînim me tiştekî nedît ku tiştê baş dike ji bo Kurda. Her wisa dike ku Kurda bibe car din bi Beşar Esad ya jî bi rejîmê ve girêde. Lê Sergey Lavrov jî dibêje divê wek Başûr bifikirin ku bigihîjin merhela Başûrê. Gelo eva rast e ya jî tiştek wisa heye ya jî Lavrov hema hema wisa ji devê wî derket tiştekî wisa. Ya jî dixwaze Kurda bixapîne dîsa tiştek planek din heye. Doktor tu çi dibêjî ji bo vî? Zor spas bo va pirsê. Ez dibînim di gotinê dawî ê Sergey Lavrov pêşkeftinekî pirî baş heye û tiştekî balkêş e. Ji sê çar xal balê min kişandin. Yek jê yanî berê di rêkê hinek Komîteyanê biçûk da derbas dikir digot herin bi rejîma re rûnin filanî va carê bi rengek fermî xwestî. Yani eva yek pêşkeftina ku Kurd wekî aliyekî bi hêz dibîne. Ev tiştek baş e. Yani em jî naxwazin me niha zêde deng kir ser îdara zetî em dixwazin hêz bin lê Kurdî be. Heva muhim e. Hev xalek. Ê di dua yani ev çavekî baş li Kurda dinirê wekî hêz. Tiştek baş e. Dawê ê di dua tiştî baş jî dîsa dibîn bi tecriba we wekî tecriba Başûrê Kurdistanê bê bila. Hev jî rind e. Yê nabê bila we bê lê dibê wek wê çareseriyek werê dîtin. Yani nîzî gib em bên xeyo ne 100% wek wê bê bi kêmanî 80 sedî jî me qebûl kiriye. Têgihiştê. Ew weh çawa bê yani pêşme hêzê Kurda hebê ne va hêza Qesed Ereb der Yani pêşmerge de Ereb der nîne. Pêşmerge de ew nîne. Yani hêzekî Kurdî ye bê. Yani demê tu bê tecrüba ki wekî Başûrê Kurdistan dibê em li ser wê kar bikin. Bê tecrüba bi rastî wek tecrüba Başûrê Kurdistan bê. Naka hinek werin bê başa tecrüba Başûrê Kurdistan hinek êşkence na nizam çi gotin vala filanî. Bira hîro tecrüba Başûrê Kurdistan nimûneyekî di Rojhilata Navîn de çêbiye. Îro biryarê siyasî li Hewlêr tên standin ne li Bexdayê. Îro serokê wezîr ji Hewlêr tê hilbijartin ne li Bexdayê. Îro serok komarê Iraqê ji Hewlêr tê hilbijartin ne li Bexdayê. Îro parlemanê Iraqê û û desthilatdariyê Iraqê bi destî Hewlêr ava dibe. Yani ev ji ba tiştî baştir kekû çi baştir heye. Belê belê doktor em belê belê em wî dizan. Nisbetî bibore yani pirsa te ku yani çiqa serrast e eceb Sêrgî tê de di ve meselê de rastê dibêjê der Edwin Sêrgî Lavrov Dixwaze Kurda ji Emrîka bidize. Heva her ê di serî wî de ye. Kurda ji Emrîka bidize. Ez wekî Kurd gi bi wî re rûniştibima, ev tişt min re bigotan, bigota zor spas saeta te xweş ku tu wan nirînê li me dinirê, lê bes me xwe li Efrînê teslîm we kiribû û Efrîn da Tirka. Vêca yani dibe gotinek Ereba ye dibe la tucer li bicerrib el mucerreb bikun aqlu mxerreb. Ka ku ne Efrîn dest we de bû, hêza we tê de bû li Kefercanê û em bin siya we de bûn û derê. Baş e ma tecrüba we xiyaye û tecrüba Amerîkiya xiyaye. Tecrüba Amerîkiya hîro hîn Kurd hatine parastin, hîn desthilatdariya Kurda heye, hîn Kurd bihêz e. Lê we Efrîn da dest Turkan. Ez dibêm yanê dibê Rûs li va tiştî yanê çavê wana baş were vekirin demê Kurd bi wan re rûnê va tiştî dibê ji wan re xiya bikin. Ê di doa ez şexs berê de jî dibêjim û îro jî dibêjim. Hevdîtin û peywendî dibe bi hemî estayê hevê bi giya re, bi Tirkiye re, bi rejîm re, bi Amerîka re, bi Rûsya re, bi Sînê re, bi ewê de lê Bûsle, bi erebî dibên Bûsle, kurmancî jî belkî gerek navê wê ser zimanê min e çûye, dibê Bûsla me netewî be. Yanî tu bi kê re rûnê nexeme, bes Bûsla te netewî dê, este te netewî dibe, xasteki te netewî be. Heve tê xwestin ji Kurda. Saeta Lavrov baş heger we dibîne em hêz in, saeta dixwaze tiştekî ji bo Kurda bike û belkî bi nav kirî jî wekî hikûmekî la merkezî wekî bê başûrê Kurdistanê tiştek zor baş e. Lê em xwe ji va projeyna nebînin. Dîsa dibêjim balê min dikişîne ser pirsa te yê Silef Rêzdar Mêrza Te got ser Almanya min got projeyek hebû va Ge ev projeya Rûsa ba yani min ê konkret ji wan bipirsî ev projeyê we ye tamam dê wer em ser kar kin. Yani divê siyasetê va rengî bê. Ez we dibînim nizam. Belê miheqeq gotinên birêz Ebdulbaqî li ser van li ser vî bûyerî taybet li ser vî bûyerî heye lê ez pirsê bi awakî din jî bipirsim. Kerem bik. Yani hûn bawer dikin ku Rûsya gihîştiye wî qenaetî ku li Rojavayê Kurdistanê herîm herêmekî êdî otonom be, federal be ya jî bi awakî din be ji bo Kurdan misoger bike li gel rejîmê? Ku ku Lavrov vî tiştî dibêje. Belê, gotinek me Kurdî heye dibêje xoş xebere lê min ne bawer e. Belê. Bêguman dema ku Lavrov vê mesajê dide gelek digihîne gelek ciya. Mesaja yekem digihîne Kurda. Ino ez jî karim rolekê baş bilîzim wek doktor jî anî ziman, ne kêmî Amerîka. Heger pêşerojê de hûn hizir dikin ku herêmek wê çê bibin taybet wek Herêma Kurdistana Başûr, em karin bibin alîkar bi were û em karin wê meselê bikin. Ew dixwaze wek doktor jî dîsa anî ziman, dixwaze Kurda bi aliyê xwe bibîne. Ev heye ji bo ew bêjin prosesa di navbera rejîmê û Kurda hinkî hesantir be. Yani ev mesaja yekê ye. Mesaja duwa ji bo Tirkiyeyê ye. Dibêje Tirkiye heger tu planê di navbera min û xwe de nebir serî ez ê xwedî li Kurda derkevim û ez ê herêmekê wek herêma Başûrê Kurdistan li vir çêbikim. Yani ew mesaja mezin dide Tirkiye. Mesaja sisiya dide Amerîka. Dibêje Amerîka çawa te Kurdistana Başûr ava kir, Ez jî îro ro karim Kurdistana Rojava ava bikim bi wê şêweyê ku te li wir ava kir. Mesaja dawî digihîne rejîmê. Dibêje rejîm ji ber rejîm gelek cara bi a Rûsya nake wilo dibêjin dibê bi a Rûsya nake gelek dixwaze Rûsya Rûsya bi rastî belkî yanî hizrek wê heye ku meselak aştiyane li Sûrî çê bibe rejîm Kurd bigihên hev rejîm û hinek erebên ev ê moderat wek dibêjin bigihên hev û Sûriya nû taze ava bikin. Lê rejîm hertim li ser wê mejiyê xwe yî kevn e. Mesela Be'sîbûnê ye. Ino ev Sûriya ya Be's ya Ereba tenê ye, ez keskî di qebûl nakim, hukmê diktatorî divê hebe, ev ê hanêkê ne tiştek in ji min re. Ew hizir cem wê heye. Em zanin ku Putin jî ne kêmî Beşar el Esed di diktatoriya xwe de lê belê hinek meselên hinek demokratîk biçûk hene ne dimeşin li Rûsya ne wek Sûriyeyê. Lê belê dîsa jî di wê de rejîm gelek cara a Rûsya nake. Îja ew ê mesajê didi Rûsya jî, didi Sûriya jî, rejîma Sûrî. Divê heger tu ba min neke ez karim wa Kurda bikim beşek giring di vê herêmê de û wek herêmekî taybet ji bo Kurda. Yani gelek bi rastî gelek ke yek kar şerove bike vê mesaja wî bes wek ku doktor Kerem kir yani mesajek bi vî rengî ji devê Lavrov derkeve îro zilame yekem hege piştî Putin li Rûsyayê tişkî gelekî balkêş e gerek Kurd bi kar bînin îndîstêra bikin çima wiha gotî herin cem. ENKSê here cem, PYDê here cem, çima te wiha gotî, çi cem te heye, ka ji mir bêj, em karin alîkar bin bi te re da ku ev proje here serî, bi rastî gerek Kurd biherikin, tevgerekê bikin û da ku ev proje here serî. Belê. Belê, yani Lavrov ji Kurda re dibêje ege hûn wek min bikin em ê li hev werin. Îca wek wî ew ê çawa li hev bîne ew bi awakî din e. Yani wî gotina xwe wek cenabê te got mesajek de Amerîka, yek dide Kurda, yek dide Tirka, yek dide Beşar, yek dide hêzên NATOyê ku li wê ne. Yani mesaj gelek in tê de. Îca eger Kurd bikaribin çi ENKS û çi alî PYD eger bikaribin ji wî mesajî tiştekî tê bigihên û bikaribin biçin rûnên bi rastî proje xwe daynin bi wan re biaxivin belkî tiştekî jê derkeve lê wek cenabê te jî got xweş xeber e lê anha em ne bawer e belê. Ne bawer. Anha ne bawer e. Belê doktor tiştek din ku tu bêjî ez ji bo te hinekî ecele dikim ji ber ku mamosta Elbaqî got te gere nîva da derkevî Mêvanê te tên. Ji bo wî burdê dikim erê wala mêvanê. Ji bo wî maye 10 deqê me ya ji 4 deqê te maye misa bêjin. Li gor ku birêz Elbaqî got em ê derbazê xala xwe dawiyê bibin. Xala me dawiyê em dibînin ku her çend herêm di destê me Kurda da ye. Em ê xwe dibêjin yani behsa Efrînê me kir Efrîn dest anha destê me danîne em dijminin li wê dijmin gelekin li wê û em rewşa xelqê zanin çawakiye lê li aliyê dibin ew ê rêveberiya xwe ser da em dibînin ku em ê xwe qebûl dikin û em dibînin xelqê me li wê birçiye, xelqê me taziye, xelqê me bê şewat e, xelqê me dixwaze ji wê koç bike û bi ser ve jî me serî de behs kir derî jî girtiye tu tiştekî jî tune. Aya bêjin îdareyekî ku ji bo xelq dixwaze îdare bike û ji bo welatekî azad dixwaze îdare bike çawa dikare vî xelqî wiha bihêle? Bi rastî yani devera me dilê temaşe bike yani xêra hîro ev welat rejîmê dagirker Kurdistan kirine bin destê xwe ji ber ku Kurdistan erdekî pirî zengîn e û em hema ser Rojava tenê bibên Serî sedî yanê ez kanim bêjim 65 heta 68 protsent ji ekonomiya dewleta Sûriyê û bingeha welata Sûriyê ji alî aborî de li ser Rojavayê Kurdistanê. Lê mixabin ev dever tim birçî ma ji ber ku rejîm wa dixwast û hemû tişt dimêt. Îro ev dever destê Kurda de ye. Yanê çavekî gerek werê ew kirin û miletê me birçî nemînê. Ez kanim bi kurtî bêjim çîrokê Holako demê ketî Bexdayê ew xelîfa Ebasîya girt û bir xezîna zêrayê her mezin çi qat tiştî veşartibû got hemî kesî bikujin bes xelîfe bêlin ji bo rêya rêya ew ê ji min re bêle rêya xezînê bêle. Xelîfe bir û derê zêr dîn wo lol û mircan û ez çi zanim rabû li wir jê re ev gotin kir û ez ev gotin ez Kurdan re jî dibêjim. Got heger te ev tiştî li vir dayî hev te miletê xwe pê têr bikira hêro halê te ne hev bû. Yanê min tu nedigirt û tu nedikuşt. Fe ez vê dibêjim ji ême re yanê wele em zengîn in û guneh em birçî mane. Ez vê kanim bêjim ez ê çi bêjim Rizdar me. Belê. Belê doktor mala te ava em car din werin ba hevkarê min Ebdulbaqî helbet gotinê wî gelek in li ser vî mijarî lê dîsa jî ez dibêjim me ji dagirkera gelekî kişand wek xelq ji aliyê netewî ve ji aliyê fikrî ve ji aliyê zançi ve û ji aliyê birçîbûnê ve jî lê îdareyekî ku em dibêjin ême ye û em gelek hêviya lê dikin gelek daxwaza lê dikin û gelek tiştê din jî dixwazin ji wan lê bi taybet rewşa xelqê aboriya xelqê li wê anha me dêşîne û xelqê jî dêşîne û der û dora jî dêşîne û dibêje gelo. Îdare ê me çima em wisa ne? Belê. Bi rastî cihê mixabiniyê ye yanî doh ez bawerim poçeta xwe danîbûn wek rêveberiya xweser dor 18 milyon dolar danîbûn. Baş wexta tu va pera terxan dike. Tu terxan dike ji bo çi? Ne gerek ev pere ji bo millet bin, ji bo ku millet xweş xwedî bibe. Bes bi gumana me ew mentalîtêta we, ew hişmendiya wa ya rêveberiya xweser hemî dixin me warê eskerî de. Û di warê eskerî de bes wexta eskerê me qewîn bin em karin destê xwe deyin ser erda. Baş û ev miletê di nav te de ne divê tu xwedî lê derkeve. Ew milet ku wexta tu wî birçî bike îro ro beriyana mazot buha kirin piştre nan nema piştre îro ro şekir nemayê. Yani weko doktor got ew herêma me yani ez endezyarekî çandeyê bûm. Herêma me taybet Cezîrê Ana ku îro li Hemîd bin destê rêveberiya xweser de ye, di salê du milyon ton genim tenê dihatê. Baş e îro ro baran kêm bûye, bela milyonek ton were. Milyonek ton têra Sûriya vê çaxê pênc sala dikir bo nan tenê bide hemî Sûriya, ne bes herêmê, hemî Sûriya. Tu çima vê bi kar nayne? Tu çima nanê xelkê tu bi kar yanî tu Tu naparêzê. Ev yek. Mesela şekir, îro şekir muşkilak bûyî problemek mezin cem xelkê şekirê çayê. Yê ku yek pê dixwe rojane. Herêma di bidîsa bin destê rêveberiya xweser Dêrizorê yê. Herêma Dêrizor. Li wir her tim yê be şewendir sikerî bi erebî. Şemender yanî. Li wir diçînin ya ku dibi şekir. Li wir hîn jî diçînin. Tu çima wî şekrê bi kar nayîne? Şekrê tu di nav destê te de yê. Tu çima vê astengiyê ji xelkê re dixuliqîne? Bes wa çi fêm kiriye siyaset? Tu çiqa millet birçî bike, tu wî biçewsîne, ew qasî di bin destê te dimîne. Bes ev siyaset xelet e yani nemaye. Yani îro ro dinya gelkî vebûye, em 2022 de nin, internet heye, digital heye. Îro ro yani çi çêdibe li kîja herêmekî li cîhanê Di xîlale yek xuleyê yek deqeyê digê hemî kesa. Yani çê nabe tu vî miletê xwe ew qasî biçewsîne, ew qa pere di nav destê te de, ew qa imkaniyat, sê çar derî dora te pere jê tên, petrola te heye, genmê te heye, yani tu wê xelkê feqîr dihêle. Yani bawer bik heger îro ro em xelkê Rojava, em ji xelkê xwe li hundirê welat rojê yani her yek xwediyê xwe xwedî dernekevin, sedyorek bi seddolarek bi ji war neşînin, bi ji birçîna bimirin. Yani ew qa pere jî dîsa ji dervî welat dikeve hundirê welat. Dîsa tu wî birçî dihêle, tu bi buha dike, yani siyasetek bi rastî îro ro miletê me hemû derketî yani ez karim bêjim wek doktor got demografîk xerîb û ecîb heger em bêjin li Efrînê bi destê dijmin dibe îro li herêma Kurdistana Rojava li Cezîrê bi destê rêveberiya xweser dibe. Gelek xortê me reviyan ji ber wa. Îro re li Nerwêcê gelek cara ez wek tercüman dişixulim. Gelek kesên ku tên û penaberiyê pêşkêş dikin dibe em ji ber rêveberiya xweser reviyan. Na me çewsînin, na nahêlin ku em biaxivin, na nahêlin zorê li me dikin dibe em bibin eskerê we. Yani çima hûn tê azadiya vê xelkê tu wilo teng dike? Yani ev mesela hanêkê tu dihêlî ku kesek nema Kurd jî heta li herêma te bimîne. Tu tadê bes li Kurda dike. Gelek cara min gotiye rêveberiya xweser çi biryar dayî yekser çûyî li ser Kurda tenê pêk aniye. Nikare li ser Ereba pêk bîne, nikare li ser Mesîhiya Filaha pêk bînin. Ji ber Ereb xwediyê wan henin, dewletê Ereba xwedî li wan derdikevin û her wekî dî jî Filehê di nav me de Vetîkan li pişt wa ye. Ew kar bes bi miletê xwe, kar bes bi Kurda û cihê mixabiniyê gohûle bi serê Kurda dike. Belê gelek spas em hêvî dikin ku hevalên ku wê derê îdare îdare dikin van tişta jî bibîsin belkî her roj bi dehan sedan hezaran ev pirs diçe ba wana lê ê me jî me jî carekî ji vir behs kir rewşa xelqê anî rojevê û der û dor jî ê ku gudariya me kirine wana jî tev bihîstin. Belê em hatin dawiya Bernama xwe ez nizanim ka gelo qe pirs hebûn eger pirsên taybetî ji doktor hebin em wana bigirin û em wî ewk nekin mehçûb nekin bira biçe karê xwe bike lê wekî din nizanim hevalê re jî eger hebin pirs eger erebî hebin divê mamoste tu bi xwe bixwînî. Belê doktor karî jî bi xwe bixwîne. Ew ez barim pirsek di doş doktor hatibû kirin beriyana eger ya erebî bînin ziman em karin hêdê dî bixwînin. Taybet xwişka me Fatma Yusuf nivîskarek me ya Kurd e. Û çalak. Belê ew hergav bi me re ye mala wî ava em gelek kêfxweş. Rastî pirsê gelek xweşik. Em ê rojekî wî jî bînin bixine mêvan mamoste. Wellahî ez hêvîdar im ku derfeta wê hebe ew berî ana ew bêjer bû li cem me di Peyv TV de. Lê rewşa wê rewşa wê li Kurdistana Başûr e hinkî rewşa wê belkî ne Belê. musaid be. Bêguman ew kar baş bîni ziman. Belê kesê hevalê me yê di kontrolê de ku karibe hinek pirsa ji me bideyne ser ekranê wê gelekî baş be. Baş wa Fatma dibêje dibê berî ana di civînekê de Doktor Abdullah Turkmanî dibêje mustelehê Kurdê Sûriya û mustelehê Kurdistana Sûriya. Dibê çima ev gotin tê gotin Maata Sûriya Cedîde kanî Sûriya ya nû heger wexta tu bêjî Kurdê Sûriya Kurdistana Sûriya. Dibêje heme kesên li Sûriye Ereb in bi mentelî bi hişmendiyekê şofênî ew dibêje dibêje em qebûl nakin Kurd yani ne li vir bin û ne pêşerojî jî li vir bin. Nizanim hege doktor wiha fêm kir bika bela karibe komentarekê bêje. Xudê komentarê min ser vo pirsê spas berîgî Hizdar Fatma Yusuf Mihemed. Ev pirs wexta xwe çû yanê pirsa Kurdî niha li dinyayê bela bû hemî dinya zanin Kurd li Rojava de hene bi erda Kurdistan e. Ev rastiya ne Sûriyê kanê veşêrê û ne ez kanim veşêrim û ne dinya kanê veşêrê. Ev ê ev wek Ereb dibêjin ekele aleyhi dahru ve şureb. Mada. Mada. Bi jî xebera doktor yanî nema ev mentalîteta ha nema yanî kesê go îro ro ez bêjim wela ereb li herêma me tune ne ereb heyrin yanî em bê mesîhî tune ne fileh tune ne henin yanî çima tê têşxur tê xwe qebûl bike di vê erdî de xêrê xwe qebûl nake yanî ev kesê hanêke bi rastî xuyayê hîn şikefta xwedî dibe Wexta dibêje Sûriye bes Ereb e û Kurda qebûl nakin, pêşeroja Kurda qebûl nakin. Yani cihê mixabiniyê ku hişmendiyek û navê wî dektor e, yani pêşiya navê dektor e, dektora yani bi kêmanî 20 sala xwendiye. Kesê ku 20 sala xwendibe gerek hişmendiyek wî baş hebe, insana qebûl bike, li insana biner hemî wek hev, heq mafê her insanî heye. Yani îro ro heta îro ro ku ev hişmendî di nav Ereba de hebe, bi rastî cihê mixabiniyê ye ku yek bi war xwedî bibe. Na mamoste Abdulbaqî li Tirkiye bi hezaran doktorê wisa hene qe jî hişmendiya wan wisa nîne û tu car Kurda jî nabînin. Ez karim nimûnekê ser bi hezaran ne ku yek. Belkî suncê me be, belkî suncê me be. Belkî. Ez nimûnekî bidim ser vê me carkê Doktorekî xwe bîn alî wilo têkev şaşê. Kongerek Elmaniya çêbû li Parîsê me konger çêkir. Elmaniyê di Sûrî, Elmanî balexa pê de mamoste Abdulbaqî. Ez te re bûm, ez te re bûm. Ez 2011 ez te re bûm, li gel te bûm. Vêca dibên çi? Dibên yek yek doktora li Amerîka xelas kiriye. Dibêje ala demî yesîr Kurdistan. Yani ekê ser xwînê min e gem çêkin Kurdistan ser xwînê min. Yani ez ê bimirim ganê li min çêbikin. Ve doktorek me jî cewab kir got ez jî eleyî recek ele cimal. Te vegerîm ser deva, te veger ser deva. Li wir bûm ez wê ez wê civînê de bûm min. Vêca ew jî her du doktor bûna. Belê. Pirsên din? Hûnê derfet bi min din ez herim. Xudê teyare hindik me were dibe ez herim. Belê mala te ava tu her hebî gelekî spas bi hêviya ku em hev bibînin. Abdulbaqî jî wek min e konê bersiva bide. Ova mamoste mamoste Elbaqî wê wê îşê te ew bike ku tu bikaribî bi me re werî Swêdê. Dênek li ser min dênek. Baş spas gelekî doktor ji bo hebûna te. Navê Peyv TV û Çarûpel Medya em spasiya te. Belê em gelek spasî we dikin. Dawê lêbordinê dikim. Na rica dikin em. Eger pirsê me dinê hevin hevalê re jî bira pirsê me bînin eger na em ê bernama xwe temam bikin. Va diyar e pirs tune. Bi xwe pirs henin xuya ye hinek hevalê PYD jî li vir in. Dibêjin Efrîn ez bi erebî xwend dibêje Efrîn mesela ne ji ber PKK Tirkiye derbas bû planek navnetewî bû. Bêguman yanî ev mesele kari rast bi heta derecakê rast e lê belê wexta tu îja tişta têxi destê Tirkiya te sotê. Resmê Abdullah Ocalan ser çiyayekî li hemberî sînorê Tirkiye li ber çavê we resim bike, kêş bike û her wer sloganê bijî Apo û dijî Tirkiye te bike, yani ew dibe hicet, dibe yani bahane di destê Tirkiye de go derbas be. Yani heta lo planek navnetewî be hebe an jî dibin masê de wek bêjin navbera Rûsya û Tirkiye bû û tê derbasî Efrînê bibe tê bihêle go em derbasî Helebê bibin. Yani eger karibû planek kulo hebe dibe lê belê ka tu xwediyê erd te çi kir? Tu çima wê bahanê te dixe destê Tirkiye de? Îro ro Tirkiye li ser hicetekê ye ku derbasî herêma te bibe. Tu çima bi hizrê netewî tu fikir nake? Tu Sotê Abdullah Ocalan ji me ne lazim e. Em ne Kurdê Tirkiye heta Sotê Abdullah Ocalan tirajê. Em yani ew sloganên wa ew suretê wî ji me ne derde. Yani ez yani ez îro ro Kurdê Rojava me min rojekê nedîtî kesekî suretê Mesûd Berezanî li Qamişlo hildayê. Û nabêje bijî Mesûd Berezanî an bijî Mele Mistefa Berezanî. Keskî nabêje. Heta lew yani di hundirê xwe de wek hestek netewî hemî bi mala Berzanî re ne ji ber dizanin ku rastgon in xwediyê netewa xwe nin xwediyê kêşa xwe nin. Lê dîsa jî ew em wê sloganê nadin em wê sûretê ranakin. Yani çima tê vê yani wê rojê derbasî li li Kobaniyê Rêveberiya Xweser xelk dabûn hev xwepêşandanek danê azadî ji bo Abdullah Ocalan û li hemberî sînorê Tirkiye yani baş e yani tu çi dixwazin tu çi dixwaz çi namê dixwaze bide Tirkiye yani wer derbasî Kobaniyê jî bib ji ber em hemê PKK ne li vir yani wexta tu nikare şerê Tirkiye bike tu çima vê tu çima vê tevgerê dike Yani tiştekî yani xuyayê ne ehmeqiyê na nezanbûnê na tu tu ecindeyê tu dixwazî Tirkiye okey der Tirkiye dewir derbas va va me slogan hildayî de fermo derbas be. Yani bi rastî siyasetek dê tê meşandin kek Mîrza di hundirê Rojavayê Kurdistanê. Yani ke ji wa fêm nake çi dixwazin. Çi ecinde nin, ji bo çi nin. Yani heta hestê netewî li cem we yani mixabin tune ye. Yani heta yek hij we bike karibe wala bêje rojkê ji roja bijî rêveberiya xweser bijî ev ev desthilatî got karekî baş ji bo miletê xwe yê hundirê welat kir. Ji bo xelkê Kobaniyê kir, ji bo xelkê Efrînê, Serêkaniyê, ji bo xelkê Qamişlo û Dêrikê kir. Yani yani hûn nahêlin, hûn nahêlin got kesek karibe bibe heval ji we re. Kesê ku dibe heval ez karim vê bêjim ji bo wî sed dolarê ku hûn her meh didênê û pê xwe pê xwedî dike. Ka wî sed dolarî lê qut bik heger du roja di yek bin hevalê we kes name hevalê we. Baş Mirza heger bixwaze dikare programê bidayî. Yani ez ez ê bêjim wala ava 40 sale me tiştê fehm nekir ege we nava 10 salî de tişta jê fehm bikin dê baş be mamoste. Em nahêl em qebûl nakin ku em bigihên 40 salî. Ya baş e. Belê bînerên Çarpel Medya û Peyv TV em îro jî gihîştin dawiya bernama xwe. Em hêvî dikin ku me bikaribî tiştekî dabe we û hinekî agahdariya we girtibe û belkî bi kêrê me hatibe gotinê me û ew ê me gihîştibe derên pêwîst û em spasê we dikin ku eva saet û nîv nêzîkê du saet ye hûn bi me re ne û carek din mala we ava şeva we bimîne xweş heta bernameyekî din bimînin di xêr û xweşiyê de.